Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayim birumet guhdar û temaşevanê bi qedr û bi qîmet silav û rahmet û bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehlî îmanê be. Gelê beşdarê birumet ez îroj wera bi çend deqa behsa sîstem û pergala Firavuniya 5000 sal ewil pêşî ku hatine kirinê û çawa heman sîstem di roja me îro da hatî dubare kirin û temamê cîhanê her wisa Müslüman jî bi vê sîstema Firavuniyê dest dibin desthilatdar hukm dikin zulm û zordariyê de domînin. Ev yek mijar ev. Mijara duyemî jî divê hûn bizanibe tüccar gotin bi tenê pîvana rastî û durustiyê nine. Milletê me pir cara bi gotina tê xapandin. İnsan hene gelekî pîs û pelît û gemar û qirêjin karê pîs û gemar dikin. Lê gava derkev hemberî însan û cemaetê belaxeta wan zêde ye. Hişmendiya wan heye, dizane qiseke, tiştê ku li cem bihê dikare bifroşe, elimdariya wî heye. Pir xweş û delal behsa tişta dike. Pir bi zelalî behs dike, xelkê dide qaneckirinê, baweriya xelkê jî pê tê. Lê mixabin bi taybetî milletê me Kurd û Müslüman pir bi gotina hatine xapandin tê xapandin. Divê hûn bizanibe gotin bi tenê tüccarî pîvana rastiyê nine. Mêrek li mêj dike. Li mêj bike emrê Xwedê pêk tîne mirov bi husn û zan divê Müslümane. Lê divê piştî li mêjê de feil û emelê wî li mêja wî tesdîq bike, kar û kirê wî, liv û tevgerê wî gotinê wî tesdîq bike. Lewra gotin bi serê xwe li cem Xwedê meqbûl nine. Çima meqbûl nine? Lewra Xwedê Teala li du ayete da dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Sûre Beqere ayeta 8 divê ve mînen nasî men yeqûlu amenna. Hin ji mirova henin divê me îman anî hatine billahî bi Xwedê Teala ve bil yewmil âxirî. Me bi roja dawî jî îman anî hatiye, roja qîyametê. Ve ma hum bi mu'minin, lê di eslê xwe de wana îman nanî, mümin nine. Di vir de Xwedê Teala dixwaze bibêje yani gotinê xelkê bê emel, bê liv û tevger, gava kir û karê wan, feil û emelê me re tesdîqa gotinê me re nekir, divê hûnban însana bawer nekir. Gotinê wan li cem pûç û beredayê, bira li cem wê jî pûç û beredayî be. Her wisa li ba me gotina îmanê ya şaş hatî bikaranînê ya jî kêm hatî gotinê ya jî kêm hatî şîrovekirinê. Temal cemetê gotinê yek divê la ilahe illallah, mella ulemayê me divê jî îmana wî heye. û eğer emelê wî de kêmasî hebe Xwedê efû dike. An jî Xwedê wî dide cezayê. Ev tişkî şaş e, ne rast e, pûç û betal e, kêm e. Lewra gotina la ilahe illallah gava Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje men qale la ilahe illallah dexelel cenne. Kî bê la ilahe illallah dikeve cennetê, mana wî ne tenê gotina la ilahe illallah, temamê ev Qur'ana pîroz tercüme werger tefsîra la ilahe illallah. Ev kesî ku gava got la ilahe illallah dibe vê Qur'anê li payeta programa xwe tetbîq bike. Çima Ebu Cehel müşrikê Mekkê de got la ilahe illallah, lewra dizanî bu gota la ilahe illallah divê gire teslîmê Qur'anê bibe. Ha ji ber vîya gotin bi serê xwe ne temam e. Çawa ne temam e? Xwedê Teala di sûrê Ankebût ayeta 2-3 dibêje ehasiben nasu en yutrekû en yeqûlû amenna ve hum la yuftenûn. Erê însan wisa hesab dike bibêje me îman anî hatiye, em wan bi imtihan û ceribandinekî
بزور و زحمت را درباس نکن و ور بجی بهلا گاوا تقول لا اله الا الله مروه که قول لا اله الا الله معناوی او مروه ادعا دکه دویجه میمانانی خاطیه خدا تعالی دوی گاوا تقول لا اله الا الله تقول می ایمانانیه تو باور نکو که است امتحان نکم است وب جی نایلم از امتحان بکم چرا لورا خدا تعالی آیت سیدا دویجه ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين جبوكو خدي بخازه لورا دي ما امتي بشواجي ما دي امتحان زور و زحمت را در باس کر جبوكو خدي بزانه با کی جوار راست بي کی جوار دروادك کی کسی کو گوار راست بویجه دویجه فعل و عملی بی تصدیق گوتنی بکه خود تعالی دگلک آیت دا تمامی گوه باسا ایمان دکه باسا عمل صالح دکه إلى الذين إن الذين آمنوا وعملوا صالحات دقالك الذين آمنوا وعملوا صالحات طوبى لهم وحسن مآب او يكو إيماناني عمل صالح كري او يكو إيماناني عمل صالح كري دي برا مزگني جوان رابا وارگيا هري خقنج خوش آوانا تمام آيات قوى باسا إيمان دكت دي بشتي عمل صالح ور يعني هون بگوتن نخابن گوتن بتاني بيوانا راستيننا و هر وسا فعل و عمل مرا لبو تفجر مرا دلیل و اثبات و سند و تاپیا راستیا گوتن مرای لولات مبره یک دهات امیر و مامور کی دو انشالله ماشاءالله باذن خدا الله ازنیله ملت مدگو کلمه خودش دب در نکم ولی کی خود تعالی حال بکی انسان کی هر پیسو گمار بو دزوب ام ظالم بو لی ملت ما بناوی اسلامی تنی بگوتنا دا خاپیه دوه دا گل انسانا داما تو انسان را که معامله نکه دا دولمندیا ویدا دا فقیریا ویدا دا سلطداریا ویدا دا گوا مال و ملک و شان و شهرت که دستا گوا تو پیرا معامله نکه بگوتنا تنی به انسانا باور نکه انسان هنه درد که گل کی بلاغت و هی گل خوش قصه دک اسلامیت پر خوش شیرو دک لگاوا دو امیر دو مامور دو اقتدار پره مال و ملک و ثروت که دستا جسدی ست انسان کی جهیه تی گوهرتن گاوا تو باش به دو گاوا تو دستالدار به اقتدار ده دسته تداب گاوا تو زنگین و دولتمند به گاوا هیز و قوت دسته تداب تو باش به وی شاقی گوتنه ده پرد کل جمع خواهد تعالی آنا همو پوشو بردایی اواب ویان نخواب پندیک آدو دا چما خدا تعالی دو قرآن پیروزا دویجه ام باسا پرگال و سیستم فرعونیه دکن مثلا بیش تسبیکش باز کر سوره غافر آیت سوره مؤمن yani سوره غافر آیت 23-24 دویجه ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين دویمه بگمان ما موسى بآياتين خواه بدلیل و اثبات خواه هر وسا بهنک دلیل و اثبات اشکرا ای وکری معجزه وکری مشان الى فرعون و هامان و قارون مشان با فرعون با هامان با قارون چرا؟ خواهی چما باسا بیادکم خواهی تعالی دوردا باسا پرگالا ظلمه دکم خدا تعالی ودا باسا سیستما کو ظلم لسر تیابا کرنه باسا نگیوی دکه اساسیوی دکه هیمیوی دکه کوئی انسان لسر چه پرگالی لسر چه هیم و اساسی ظلم و زورداری دمشینه فرعون 5000 سال بری هم بر موسی ظلم دکر پرگال آویته بو ایرو لولاتی کو خلقی و مسلمان همان پرگال لدنیا گشتی هیه فرعون خواهی تعالی ما موسى بآيات و دليل خوي سلطان خوي بكريشان بام فرعون و هامان و قارون
فرعون temsile heze dike, temsile kuvveti dike, temsile desaladariye dike. İnsan berd da hevdu, insan jihev de qetan, tu falan hizbi, tu falan parti, tu falan grup, tu falan kese, tu şucuyu, tu pucuyu, em bir millet perçe dikirin, paşi vek kahramaneki direvin diku ez ve khalas dikim. İnsan perçe dike. Aynı sistemi ilo var. Tu Kürde, tu Türk'e, tu Sünniye, tu Şafii, tu Hanifiye, nizanım tu Aleviye, tu Çiye, millet perçe dike, gava nejivi be gava, destinede gava, destek nedevi hemen tıştı, her tıştı. İrhabiye, teröristi, asiye, bağiye. Ojvo tünekarına vanji hamu hezev kartinti. Ve Haman'ı değil mi? Musa Şambah Haman. Haman temsiliyatçıdıkı, Haman temsiliye fıkırdariyedik, hızırdık, zanabunidik, ravşenbiri. Firavun bi Firavuniye xwetene zulüm nedikir. Saddam bi tenê zulüm nedikir. Bi alîkarî û piştgiriya millet û alim û ulemdara zulüm dikir. Firavun jî werdikir. Sistemê rojhilata navî ro gij werê. Destlada destê wan dayê, pere dest em bê hêz destê wan dayê, temamê emniyet û em bê temamê hêza eskerî destê wan dayê. O paşê televizyon rojnamavan em bê nivîskar kesî müfekkir xwedê fikr û hizrê em bê xwedê giravê em bê ronekbîr û rewşenbîr jî didin kêleka xwe. O Qarûn jî temsîliya mal û milk û servet û perê dünyayê dike. Ev hersî esasê hanêna hîmê sistem û pergala sistema Firavuniya vata Musa bû. Îro ji heman tij were. Qed natê guhertinî. Kî divê iqtidar? Ewil hêza temamê dewletê kir destê xwe. Xwe wek dewlet divîne. O temamê rewşenbîr û yazar û çîzer û em bê nivîskar û kesê televizyon û rojnamevan hemiya dikibin bandora xwe, ew jî destek didibin bi fikrê xwe, bi hizrê xwe, bi nivîsê xwe. O Qarûn jî mal û milkê dewletê dikin destê xwe, destê xwe di destê heval hogirê xwe, alîgirê xwe, ew zengîn û dewlemend dibe. Hêz destê wan dayê, eskerî destê wan dayê, mehkeme destê wan dayê, mal û milk destê wan dayê, tu mecbûr e bi gotina wan bikin. Çend cara, hin cara pere dite, hin cara maaşik dite, yan jî em bê çend paket xwarinê dite, alîkariya te xwedê girev alîkarî dike. Alîkarî dike ku tu bi qasî ku tu dewlemend ne, bi qasî ku tu nemre, bi qasî ku tu piştgiriya wan bikin. Dema ku tu deqa ku bizanibe tu alîkarî neke, wê alîkarî îştet pirs dibire, tu jî ji tirsa ku alîkarî neyberîne za û zerçê mihûr ez feqîrim perîşan û birçî me, tu jî mecbûr gotina wan dike. Îro sistem heman sistem e. Ji ber wê başê kesê ku vî sistemê radike çi ye? Yani eva sistema dunyayê temamê partî rêxistinê ne İslamî, ê li dijî İslamê temamê qanûn nîzamê çi demokrat be, çi liberal be, çi em bê layık û sekûler be, çi sosyalîst be ferq nake. Temam sistem ev e. 5000 sal ewil sistema Firavuniyê çi bi îro rojhilata navên orta doğê de heman sistem heye. Başê dermanê rakirina vê sistemê çi ye? Çi tij vî sistema zulmê radike? Qur'ana pîroz radike. Başe, sistema Kur'an'ı radike. Eko sistema Kur'an'ı bekartini kiye? Xwedê Teala ne Kur'an'ı icnak icraatı. Askerê Xwedê tune, rewşenbîr û ronekbîrê Xwedê tune were da kev erdê sistema Xwedê li ser me tetbîq bike, em tetbîq dikin. Ji bo xatirê ku em sistema Xwedê bi rêk û pêk tetbîq bikin, divê kesê ku pêşengiya din dikin, xwe rêber û zana İslamê bi kar xwe bi nav dikin, divê hişmend be, zana be, tê gîştî be. Ev jî bi gotinê cemaat û terîqat û çi hemela pêş de nare. Me di rojhilata navîn de dê Daeş hat û El-Qaîde hat û nizam şi hat û gurbê İslamî de ketin şerê hev kir, mala xelkî xirab kirin. Bi van însanê çekdarê nezan bi navê İslamê, İslam nayên meydanê. Divê İslam ji îbtidayê, ji îlkokulê were xwendin, heta üniversitê. Akademisyen çêbe, semîner çêbe, zana çêbe, em bivêjin însan serviye îstişare bike, ulema werin ba hevdû, ancak bi tenê zanayê wiha dikare pêşengiya sistemeka İslamî bike,
وأف سيستم هاني حق وحقوق وعدالة بين الميدان ناخذ شان كلمة جوارا بيجم هي دارم بدلي وابا وان وازو نصيحتي ما وان فيديو هم باورا بكم مش حوالي خراب بشينه برا خو بيجن قال انسانا سلاو ريز جوار